Dibê zemanê Harûn û Reşîd. Balûl û Dîwane jî birî wî bû. Birî wî bû ê Balûle Dîwane ew ê Xwedê Teala bû. Safê Xwedê Teala bû. Dibê li darkê siwar dibû dar. Lê siwar dibû dajo digo ez pê min e. Go îca digo Sed roj, sed sal bi salkê, salek bi mehkê, mehek bi rojkê wer digo timî Harûn û Reşîd jî digo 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 birê min dîn e. Digo birê min dîn e. Harûn Reşîd zilamkî zengîn bû û rehma wî jî hebû û zilma wî jî pir bû. Divê îca Harûn Reşîd rojkê ji zaten berûyî dîwane bawer nedikir. Bawer nedikir, dibê îca diguazê çawa bikim. Dibê rabû roj kê tê, ji çarşiyê tê eger ji kê derê tê, dinêre du hebê haviz li berî ber deriyê wî û dar bi wan re ye, bi dara li hev dixin. Dara li hev dixin, dibê Harûn Reşîd dibê kuro çi rû bi dara li hev dixin. Dibê çi re bi dara li hev dixin. Dibê bavê yekî miribû, rehmet kiribû û dibê kurkî wî yanî. Kurkî wî yanî ya yê qocixkî bî bi şê. Dibê kurkî wî dane me. Ez dibêm daye min, ew dibê daye min, em ji bo wî li hev nakin. Harûn Reşîd dibê la li hev nexin. Ez ê va herim kurk li ba min hene. Ez ê bînim yekî wî bi we dim, yek ji te re îca yê ku daye we yek ji wî re yek ji wî re. Ê dibê were tu wer bikî pir baş e. Ser çava. Harûn Reşîd derdikeve jor û xwe pêxwas dike tabî. Derdikeve jor kurd mirkî wî darxandîne pir li rêza hev in. Qocix mocixê wî. Û ew ê xwe jî kumê xwe jî datîne ser qol û pêxwas e. Dere dibê radêje dibê ecêba ez viya bidim. Ecêba ez viya bidim. Destê wî lê nager ev ya wele xweşik e, ev ya nû ye, ev ya nizam çi ye, wer dilê xwe dibe tîne û wanê di jî hîn ew ê li benda wî nê bibe bid wan, ew jî dev ji hev berdin li hev naxin yanî. Dibê îca wele viya û viya viya wer hasilî paca wî jî vekiriye dinêre ku teyrkî wer xweşikî belek, temîz û hat û paca wî danî. Paca wî digo, Law vî teyrê wiha welleh min ê diyê vî teyrê wiha xweşikî delal. Xwedê ez ê viya bigirim. Go ez ê bigirim, destê xwe avêt nigî wî. Destê xwe avêt nigî wî, nigik dev kir û teyr wî bilind kir pacêr derxist. Pacêr derxist, heyr ma ya ça teyr min pacêr derxist. Ew dibê ez ê deynim, deynim, qîmîş nake bernade. Teyr wî bilind kir. Bi hewa xist. Werhasilî bi hewa xist. Harûn û Reşîd bi li ciyakî û danî. Cîkî xirab yanî cîkî û ber bajarkî. Hewî bajara hêç nedîtiye. Li wir danî û têr firiya û ew jî ma li wir ka îja ez ê çawa bikim, ez ê ku derim, ev ê dira xerîb e, ez kesî nas nakim. Dibê ket nav bajêr piçkî cadê di rê çû, êngî wî pêxwas e, serî wî serqot e, serî wî dişewite, tavlê dixê û nigî wî jî nikare pêxwas bi rê bihere. Dibê nerê ku dikana Sola li wir e. Sol in, qondere ne, te dî hûn zanin qondere ne, sol in û him çê dike mêrik him difiroşe dikana wî tije darxandîne ê ekstira ê baş ê xirab tije ne. Dibê law dibê Xwedê ji te razî be law welleh nigê min dişewite ez jî enza ji kêrê û wiha teyra min anî û li vir danî û niza çawa bû û Xwedê nigê min jî dişewite. Hema şekal mekalik ev tu bidim wî qene têxim nigê xwe, bira nigê min neşewite. Dibê mêrik dere kîja qondira delal ekistira tîne didê. Hela hela çawa tê yaw min got şekalkê yek yek kev anî vêya delal da min yaw vêya tu dera nedîtiye. Neyse xist pê. Xist pê hinkî meşiya Nerî dikana şoqa ye, kuma ye, wana îja mêrik ê difiroşe. Dibêje xwediyê dikanê got, Law Xwedê ji te razî be, Xwedê serê min ne elimiye û ez jî wer hukimî û vay em bêjin teyra me aniye kes bawer nake ji me. Xwedê vayê li vira û serê min şewite hema ku mimkî kem tu karibî tu bidî xalê xwe. Mêrik çû kumkî tiftik kîca ê baş e ê dikançî anî day. Law got vî bajarê we çiqa bi rehm e kuro. Ez bim yek kevn ez bêm bira nigê min waya nebe serê min neşewite hûn derin kîca ê baş e ekstira didin min. Ê got tu dibê Xwedê ji te razî be. Got tu heya bêjî Xwedê ji te razî be tu çi bixwazî çi tiştê baş be mê bi te de. Ma Xwedê ji meriv razî be tişkî wer xweş heye? Got wele wî bajarê we pir baş e yaw. Wî wekî din çawa got hema anha tu herî avayê qesra bînaya padîşah li vir e. O ku tu herî kursî li wir in. Tê ser kursîkê rûnî bê Bê Xwedê ji te razî be tê sitarkê bidî min. Goyê padîşah wê qîza xwe li te mar ke û sitarkê wî jî jî bi te de. Go were were. Ê la welleh go go welatê min go ecêba filan derê çiqasa ji vir dûr e welatê wî. Woo qonaxa bi sala ji vir dûr e. Ê go wele mam li vir a. Ê ma en eysê ez ê were bêjim bira hema bira wer bibe ez ê bi te min qîza xwe ez ê sitarkê bidim min pir baş e. Çû. Çû ber derî wî eger derî wî xist eger got malê eger çawa kir ha tu çi dixwazî law? Delal xortê delal got çi dixwazî? Got welle ez bê sitar im te sitarek bi min da baş bû. Xwedê ji te razî be te sitarek bi min da. Ê got temam got law got filan odê got raxin û temîz xalî malîya lê raxin û Û got keçika min jî bibin bixemlîn, mehra wan li hev bibirin, qêçika min bidinê, sitara wî tune bira sitara wî çêbibe. Anî û padîş qîza xwe day. Û Harûn û Reşîd qîza wî mehr kir. Min got mam li vir e, mecbûr. Rok û du du û sisê û mehik û çar û şeş. Dibê ma û dibê rojkê wer hukimî gotina wî û pîreka wî li hev derneket. Li hev derneket dibê pîreka wî go go ez erê kezan perçê bezê guhê bavê te ji ku bû te hat go Xwedê ji te razî be starkê bid min bavê min jî min te mar kir. Ma qey ez a ez a kêmik bûm, ez qîza axlera bûm, paşalera bûm, generala paşalera min dixwest. O qeder bû te got Xwedê ji te razî be û stara min tune, anî star û û te dî min jî li te mehr kir û tu îro hukim tê li min bike. Wî jî got ha tu got ji min û vê pîrekê ya? Got ez Harûn û Reşîd bim. Û got vê pîreka got qebedaya li me bike ya. Got bê ez û tu tew xwe liyaqî min nabînê. Hema qîzikê çawa kir? Qîzikê hema rahişt kirasê xwe bes kura kirasê xwe û qentan di serîr derxist. Û baz da ba bavê xwe. Çi ye qîza min xêr e? Got wele zilamê min vir kir. Vir li wir tune. Bê Xwedê ji te razî be çi bixwaze wê bidirê. Û vir jî kes nake, li vir tune ne li wî welata. Dibê çawa dibê vir kir? Wê gotê ez Harûn û Reşîd, Harûnê Reşîd im. Ma Harûn Reşîd qonaxa çiqas sal dûrî vira ye, ji kes teyre însan nagîne vira. Çawa tê? Kes nikare teyare wan nagîne vira. Çawa tê Harûnê Reşîd hatiye vira û dibê ez Harûnê Reşîd im. Dibê vir kir dibê erê. Ê dibê vir kir temam. Îşî wî li dinyayê qediya. Du heb cellaçî ba du heb cecalçî kir. Ba du heb cellaçî kirin got werin got zavê min derew kiriye got hûnê bibin serî wî jê kir. Hûnê bibin serî wî jê kir. Harûn Reşîd erê got çawa serê min. Min çirk kir û rabû got Harûn û Reşîd bir. Harûn û Reşîd birin cîkî wiha ber bînayîkî kes li wira tune û di vê bînayî jî tedî derencika wê heye ji derve. Di vê Harûn Reşîd got gelî cela çi ya? Got ha. Got anha ez xwe çir bikim hundirê xwe jî biqelêşim kes ji min bawer nake. Ê de îcarê kanî misînkî ji min re bînin, yek li ber min be, yek misînkî ji min re bînin, ez ê herim ser vê bînaya, ez nabêm dalde malde hûn ê bê xwe ji me vedişêrê, wê bireve. Ez ê herim ser wî bînayê, ez ê taretkê jî bigirim bira ez bê taret ez nerim dinya wî alî. Ku wiya hay hay ser çava temam. Misînik jê re anî. Misînik jê re anî, Harûnê Reşîd misîn girt derket nav çavê bînayê. Derket nav çavê bînayê û ew teyrê ku wî anîbû wira hat li ber danî. Hat li ber danî. Û dibê rabû got heyra mîra te serê min anî ber celadê lawo. Hema eşq bi nigê teyr girt û teyr rabû wî bilind kir. Wî bilind kir. Wî bilind kir bi hewa xist, bi hewa xist û anî dîsa li wî cî wî danîn. Li wî cî wî danîn hîne hafizî wî li hev dixin. Wa hema deng nekir got hîn li hev dixin. Got hema çû ket hundir û hema kîja kurkê baş e hema rahişt yekî û anî û da wan got law hûn zû der hev dixin got wele tu çûyî hundir heya tu derketî me me jî li hev dixist devayê tu hatî Xwedê ji te razî be. Got law ji wer aviya jî eynê wiya ji wî çêtir e wek wî ye û herkê we yek û bes li hev xin law ji bo wê havî. Ê ku ser çava mala te ava, wele wekî wer em nema li hev xin û rabû çûn. Çûn Harûn û Reşîd ewa balûlî dîwane birî wî hat bîra wî. Ku digo sedsal bi salkê, salik bi mehkê, mehek bi rojkê û ku wer digo û digo çi tiştê baş hebe yanî bira tu nekevî teretûtê tim wer digo. Û mihenekê xwe dikir temam hat serê min û hat pêşiya min. Ez diha nema tiştê wer bikim. Îca çû, îca Balûlî Dîwane çû, Balûlî Dîwane zêv eyan e, Rebbê alemê zêv eyan dike. Got îca lê got dîsa got sedsal bi salkê û salik û bi mehkê û felan got wele sedeq ji gotina te re. Ê got sedeq li bê wê deqê. Te dî hîna tu dibê sedeq ne werê. Erê ha Balûlî dîwane ji birê xwe wer got. Ji birê xwe wer got. Dibê îcar rabû û rabû çima Harûn û Reşîd ji xwe re bînayîkî çêkir. Bînayîk çêkir, bînayîkî ku tu bêjî yanî pir ji dilê xwe re çêkir. Ji dilê xwe re çêkir dibê bigo hela Bilal birê min hela were Evê bînaya min hêja ye çi min heqa mesref lê kiriye min heqa çê kiriye. Got bi Xwedê got bînaya te hêja ye çi? Hêja ye ma îsan nebxandî be û bar berkeve û û ji xwe re haja ye yekê. Hêja ye fiskê. Hêja ye çi? Got pê aciz bû, aciz bû, aciz bû Harûn û Reşîd got çawa yaw heqa mesref, heqa ji dilê xwe re min çêkiriye birê min ji min re wer dibêje yaw. Neyse ê got min negot. Ma çiqasa çendakî ma û Harûn û Reşîd û Rokê û nerhet ket û nepixî û nepixî û nepixî yanî bîna wî dernakeve sixintîk tê canî wî dikeve fetise û ne qirpikik wî hiltê û heşa ku ne yanî ba berdikeve yan tişkî tune ye wê nepxa wî wer dimîne û pir aciz bû got la wela qeba birê bikin hela bê bira dermankî ji mir nabîne. Û çûn. Çûn ba Balûlî dîwane kirin, hat. Hat got birê min wer wer hila wer ma wele halê min tune bîna min dernaye ez fetisîm yaw ne qirpikik min hil tê ne tiştê got. Ê got birê min ê got birê min deka xwe dirêj kir got birê min aneka wê bînaya te baş e ya tu baş î. Aman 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 got tiştik ji min re ne lazim e biraz bedena min baş be tişt ji min re ne lazim e. Bînayî çi ye, malê dinyê çi ye, zêr çi ye, pere çi ye? Ez halkî dim ez dikim bifetisim, Xwedê jê razî. Ê got temam birê min, temam. Ê got temam xwe dirêj ke. Xwe dirêj ke destê xwe yî bimbarek got Bismillah-Rehmanî-Rehîm wî firkand, firkand, firkand û qirpkî wî hilat û qirpkî wî hilat û bîna wî derke hêdî, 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 hêdî nebxa wî daket, bîna wî derket bû wek berê. Got birê me, got Harûn, got got te dî roja ku min ji te re got û te bîna xwe teng kir. Got birê min wele sedeq ji gotina te re. Ê got sedeq bi wê deqê got te dît te jî çawa heya tu dibînî hîna şê te tê serê te. Û rabû wê çaxa got îja hîna sedeq kir û hîna poşman bû zanibû ku giş bû balûn peyvî wî wek nuqteyê nav meshefê ne rast in. Û wele eger heger hûn diecibînin jî û ji me re bibin abone û biecibînin mala we ava. Yorum atsınlar. He? Yorum atsınlar beğenirseler, beğensinler, yorum atsınlar. Erê, îca ku we begen kir, hûn ê yarima bikin, hûn ê tedî vay, ez dibêjim van tiştan ji we re dibêjim, ê ku kes serê we bibin abone û yorima bikin û begen bikin, biecibînin. Mala we ava, mervanî heqê we, roja we bimîn xweş.